Li ser daxwaza cotkaran Rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê îsal deriyên sînorî ji bo firotina berhema pembo ji derve re vekir. Ku cotkar ji biryara Rêveberiya Xweser razî ne. Ku ew niha dikarin sûdeke herî baş ji berhema pemboyê xwe werbigirin. Rêveberiya Xweser biryara firotina pembo ji bo bazirganan derxist. Ku ew biryareke baş bû, ez niha dikarim berhemên xwe li gorî daxwaza xwe bifiroşim. Berhema îsal baş e û nirx bilind e ku bazirgan bi nirxekê baş pembo dikirin. Rejîma Sûrî 700 leyrayên Sûrî ji bo yek kîlo pembo derxist. Lê yek kîlo pembo li bazarê bi 1000 leyrayên Sûrî tê firotin û ji ber cudahiyê di navbera nirxê rejîmê derxistî û yê bazarê, bazirgan berhema pembo difiroşin derva. Lê qedexeya tovê pembo ji navçeyê Rêveberiyê Xweser derkeve ji ber hewceya zeytê û sewaldariyê pê. Em pembo ji cotkaran bi 950 heta 1000 lîreyên Sûrî dikirîn. Em tînin li çirikê dikin, pembo ji tû ji hev derdixin û bazirgan jî kê nirxê herî bilind dide wan difiroşinê. Ew derdixin Iraqê, Tirkiyê û bazara Sûrî. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê nêzî 450,000 donim zeviyên pembo hene. Ku zeviyên herî sereke piştî dagirkirina Serê Kaniyê li navçeyên Reqa û Dêrezorê dikevin. Lê tevî zenginiya navçeyê bi berhema pembo, kargehên çêkirina dêzî û cew li navçeyê tune ne. Rêber Kolo, Dengê Amerîka, Reqa.